raya giştî. Em wekî Meclisa Jin ya Meclisa Malbatên Şehîda ya Herêma Firatê êrîşa li ser Zapê, Metîna, Avaşîn şermezar dikin. Ev ne cara yekemîn e ev êrîş tê kirin û ne ya dawî ye. Ji ber îflaskirina Erdogan di alî siyasî û civakî de, taybet dema aşkerkirina Serokê Amerîka sedsaliya pê qirkirina Ermeniya, qetilama wan, Erdogan har bû. Ji bo vê yekê jî careke dîn quweteke xwe ya leşgerî û teknîkî herî pêşketî li hember gerîla pê kar anî. Baweriya me jî heye ev çek ya hêza NATOyê ne û li ber çavê dinyayê çekên kîmyayî bi kar tîne. Armanca Erdogan tunekirina gerîla û mihakirina miletê Kurd e. Tevî tecrîda li ser Serok Apo bi hemû îmkanên xwe, di alî dîn de girtina siyasetmedarên û gelê Kurd li Tirkiyeyê di bin şert û mercên zehmet de hebûn û tunebûna gelê Kurd tê diyarkirin. Tecrîd li ser Rêber Apo, êrîş li ser gerîla, êrîşa dewleta Sûrî li Qamişlo, tê diyarkirin ku ev komplo hîn berdewam e. Komplo di şexsî Serok Apo de li ser gelê Kurd hîn berdewam e. Em wekî jin me biryara serkeftinê û azadî daye. Em ne Kurdê berê ne. Gelek destkeftiyên me hene. Em bi wan destkeftiyên xwe serbilind in. Em ê parastina wan bikin heta dawî. Li aliyekî din dibînin ku îro Erdogan derheqî siyasetmedarên Kurd yê berlamanter yên ku alîkariya Kobanê kirina wan dadgeh dikin. Erdogan Kurdekî mirî dixwaze bê nasname, bê ziman bike, ker û lal bike. Em wekî jin heta roja îro li ber dergûşa zarokên xwe bûn. Zimanê xwe me parast û em ê heta dawî ber xwe bidin. Banga me ji gelê Kurd tevahî û bi taybet gelê Bakur û Başûrê Kurdistanê, çalakiyên wan ne tenê di bin slogana bê. Gerek di asta çalakiyan layîqe berxwedanê gerîlla bin. Bijî berxwedana gerîlla, bijî Serok Apo, şehîd namrin, Meclisa Jin ya Meclisa Malbatên Şehîda ya Herêma Firatê, roja Sêşemê 27 meha 4 2021. Bijî berxwedana gerîlla! Bijî berxwedana gerîlla!